Ew min dabêje. Eva bira wê doşka xwe te piştiyek. Çi dabêjin ya? مقاتل غضبان الشمري من قرية تل علم. احنا قوات الصناديد التحقنا مع قوات اليبكة من أجل تحرير تل حميس وقراها من هذه القوات، وطلب طبعا احنا اتينا تلبية لنداء الأهالي لنا، وحاليا حررنا 150 قرية طبعا بمساعدة اليبكة، وإن شاء الله متقدمين باتجاه تل حميس. Xilaskirina Til Hemîsê Cizîrê berdewam dike. Hûn jî wek zanin tevahî ne şilî ne baran tiştek naz nake devam dike. Îro vî gund tayî fena vî serê devdora nîvro grûbek me tespît kir. Hemberî vî grûbê êrîşek bi çekê giran bi sîlaxa ve pêk hat. Niha encama wî êrîşê gund destê wan hate derxistin û pêşketina me ber bi Til Hemîs ve xuya dike zaten ber bi Til Hemîs ve devam dike. Ev ê hîn berdewam bike ku heya em bigihînin Til Hemîs birayê xwe yê ku Şamariya re em hevdu re wek zanin kêleka me ye Senadît re hevdu re em vî operasyonê me kir. Vî quwet destpêkê hat ket gund piştre wek hêzên YPG'ê em takviye hatin vir. Û encam da me hev re gund xilas kir, rizgar kir. Çar cenaze, seyarê wan, qederek cephane ketiye destê me. Li vir şûn va jî ev operasyon hê ev bibe, berdewam bike. Aqibetê DAIŞ'ê ku cenazeyê da xuya dike, çiqas bixwazin ber xwe bidin, kadroyê Kurd de anîbin, anîbin vir cih bikin. Encam da binkeftine, tiştekî vala ye. Em dixwazin dengê me Şîdeta êrîşê me hê berdewam bike. Hê encam da ya hê teslîm bibin ya jî em ê hemiya lib lib bikujin bigihîjin encamê. Serkeftin be. Salî. احنا واخواننا اليبكه اقتحمنا قريه الطايف والحمد لله رب العالمين قضينا على قضينا على داعش في قريه الطائف والحمد لله رب العالمين ونشكر اخواننا اليبكه على مشاركتهم معنا ونحن واليبكة في خندق واحد إن شاء الله إخوة. Serkeftin.